temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Zozanên Rapilya ne. Zozanên Rapilya jî gelê xweş û dewlemend û pîroz in. Miletê Rapilya ji insanetiya dinyayê, misafirperweriya dinyayê mû nikare xwe ji we xilas bike. Çi reşkûnê yên Zozanê em dibînî, dayikên me, xwişkên me, heta em neçî mal de rûnenê, em dewê ya we venexwî, em çayê we venexwî ji xwe mû bernadin. Û tu çawa nê, tu baş î? Baş î cem te saxî, çi dikên dir ma wa helê. Wellahî em jî deşt û zozan digerê, me jî got îro em ê biçî zozanê rapin. Hîn gelek xêr hatî ser çavot. Em pêtir rapin yên vê bernameyê temaşe bikî yên Mexmûrê ez zani yewa biqeherînin jî ez vê baş jî dizanî. Belê rast e. Belê. Ji roja heve çawa dibûre? Walla şixul e, îş e. Gelek xweş e. Navê te bi xêr? Bîşeng e. Dema dibêjin Bîşeng ji xwe bîra rehmetiyê Salihê Şirnexî dema strana Bîşengê gotî yekemîn ewilê ew tê bîra min û tu Bîşengê weyî Bîşeng ya binya kêla Memê tu her hebî. Dişta razî û hîn şa gelek hebe. Ser çava xêr silam. Roja te çawa dibû heval Bîşeng? Wala şixula, îşa, gîca em hemî tişta dikî. Gama çim bêrî em pênî mal em şixul dikî. Tu panîrê xwe tiştê xwe çi? Belê, belê, belê. Em penîr bi qat kî, em meşka dikeyê, em dehnê dirakî. Meşka heva îşlaya ne ceyranê filanê ne? Bi desta, bi desta. Meşk heye hû jî em bikeyê. Belê. Niha ji xwe nîne ez sihoriyat. Most filan tune em bikeyê hema lê temaşevan bibîne bîra we berê bê. Most heye xwe. Temaşevanên hêja em ê niho meşka xwe jî bikey. Em ê wî nîvişkên biharê, wî nîvişkê zozana em ê derêxî, wî dewê meşkê jî em ê vexwîn. Xwezî hûn şûna me hemiya vê dê biya, me hemîçke hev re bixwara û vexwara. Lê em ê seb xatirê hewe îro dewê meşkê em ê zozanên rapin ya de bikeynî mêvanê hêja dero. Kerem kin ka meşka xwe bîne û em dewê xwe bikeyin. Bî îş! Temaşevanên hêja ev meşka xwişka hêja ye. Belê. Belê. Ca mêvanên hêja. Zemanên de în bizna û hevî. Nihe yê biyî mantara. Yê biyî biyî dun. Min bû qey yê biznoye eyare kirîne meşk. Ev hevî dûn gew. Torbe ji tî re girê de doyê ku min a rapinî û vêca dibêjin mejiyê rapinyo naşixule. Welleh mejiyê min rapinyo wey Îsmaîl Ebûlîz dişixule. Aha xwişka min a hêja û delal Bîşeng. Yekî di kîsi de. Kîsiyê sêpît pî de kirî. Û yê çembil û dîvik û çembilû jî pî va kirî. Û yê sê sîpo de bikî û bikeyî. Î bizno zehmettir bî. Zû ve zehmettir bî. Heta we êdî dikirin eva qolaytir e niha. Tûrik sade tênin hema tirîn û şorî fitêxinê xulis. Tama yê bizno ji vê xweş tê. Belê, rost e. Te xwariye yê bizno? Belê, min xwariye. Te xwariye. Toyko min çêkir. Ev meşke ne we esîl, ev ya sixte ye. Ka vê xêra xwe wî ho bibin. Xwedê me tu ji vê fêm nekir. Ne meşka esîl e. Me got qey meşka eyarên pêz in. Na, ne î pêz nemaye. Na la nemaye. Ne pazê heve dibinin hemû cogê eyarê xwe lê mijîlkîn yê eyarê çêk. Zehmet e, ew gel zehmet e. Xwişka Zozan dibêje ji xwe em dikarî çêkî ji xwe em naçin. Ê ne gel zehmet e wi tiştê çê bikin. Gel tab vê dikeve. Çunkî dayika min çêkir vî coge. Ew namîne hîn. Na, namîne welay çi. Tijal mişka xwe, cirda xwe. Mişka xwe. Xwedê qwedê bide dayika min. Rehmeta Xwedê li hewa deybo bîn hewa Xwedê tala hewa serferaz bike. Xwedê Navê te bi xêr. Navê min Gulê ye. Gulê tu her hebî. Sêgirgê hotî. Sêgirgê goya heta zozana repin ya. Belê ez sêgirga goya hotîm heta zozana repin ya ez hotîm. Mera di jiyana te çawa dimeşê, tu çawa nî, tu baş î? Boş e, şikir ji Xwedê re, elhemdulillah em boş î, elhemd ji Xwedê re. Egî hesa bibêre boş e. Ji xwe ev dinya gelê nexweş e, lê em hîvî ji Xwedê dikê Xwedê xweş bike. Selametiyê bide înşallah xweş be Xwedê Teala. Hewa hemiyo saparoz be. Rojên te çawa dibû dayika min Zozana? Dê boş e dî. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re rojên me boş dibêre, xweş dibêre. Robî te çi îş û îş kir? Yani îşên te? Min spêdê dimeş keyo ya. Ez çêyî bêrî. Ez ji bêrî hotî me tirobîn xoriya hezê non pêjê codî çi bêrî. Ca hene day hene xuşkên me hene hetê ve mal de ne Xwedê nika zarokê xwe xweyê bike. Ca ev xwe te îş kirî ne waya? Ê wala me ne mecbûrî birê me belê wala me. Hene welê hene nika zarokê xwe xweyê. Belê belê eynî wesona. Teala selametiyê bide, Xwedê quwetê bide te, tu her hebî. Hemiya Xwedê pêxember şewa razî be hîn gelek xêr hotî hîn sed çehvî xwişka xwe hotî birê min hîn sed serê min hotî. Em zîde wextê te nebînî hem germ e hem tu westayî û xatirê te. Wey sed çehvî min hîn biçin xêrî xweşî de bin. Çawanî rewşa te çawa ye? Wala elhamdülillah am boşim maşallah Allah teberi şewara çi. Çi heye çi nîne vada xweşî nexweşî? Boş am tevê xwe xweşî maşallah dibînî nexweşî zehmet e here. Ê wala. Tu be çend mehe hatî vê dizozana? Eve çur eve sê hevî deh roj de heyam hot. Li qeder ge. Ê sê hevî deh roj. Xêr silamet tu ser Çi çêyî kêlî jî. Çi vêza jûriye kêlê ne? Ê wala em hilî çên kêlê. Geyên xornê va zozana zehf in. Te biko navên wa çi gin tu ji me re? Gerangê hebî ge hen suheyozê hen mandiyê hen kogîn bin helizyon bihorun. Zarokê te biçikê te çi dêne? Biçikên me wala in rab. Tu tenê hatî zozan. Ê wala azî azî zalimî xwe zalimî min ê çêyî gund e be di ser rê. Te yekê ji bîr kir. Yê min kî ji bîr kir. Te kerê bûz ji bîr kir. Kerê bês. Kerê bês yê hal ce. Xwedê mal da yê em pê te îşa bikî kerê bûz. Ê la Xwedê kerê bêza. Tu li kerê xwe sor jî La kerê xwe sor bimî ya Allah yê Xwedê. Cana kerê bûz tu xiskî. Na Xwedê min nexist ya tizo maşallah. Kerê min gelê miskîna. Ê wala. Xwedê selametiyê bide te tu her hebî û xiro felekê te yê xêrê be. Beliş te re çêneke set çehvin hînî ji gelê xêr hote deng. Şivana dibî Ê wala va ma xwe nişivin nil kakî em ê çîn wê çêwin çêkînî firevîn win dînî hînî şiwên wi dayê firevîn bixwinî. Her hebî tu gelê sax bî tu bînî xêr û xweşî de xatirê te. Allah ti beliş te re çêneke ez goy. Xatirê te û xir be. Temaşevanê hêja xwişka me kerê bûz jî ajot û yê bi çi bêriyê niho. Xwedê silametiya xêrê bidê xwişka min a hêja û delal. Bêje tu xwe vo bigirî kerê bûz xwe helo bijî te li erdê bide. Ya Rabî pî bela ya Rabî pî bela û xira te we xêrê biya. Ve me yek rêkî bêriyê. Ka tu çawanî tu Wallah hema canî hewaş min resa bi ser çehvan û hingel Rabî te bi xêr. nav neşmiye ye. Necmiye tu ve çend mehe zûzanên rapin. Aba em hotîn pazî here bê camê jî wê te gewere ba bêriya me em hotîn here. Tu bêrîvanî. Êla bêrîvanî. Ne pazê te xwe. Na la na pazî min xwe ye. Tu meha dişixulî an tu bes sirê biznê tu çend bizna biduşî tu welê dişixulî. Wallah sêgû çi hema du roja ji xwe re ji xwe döşî em rojekê ji xwe re döşî. Ê wallah. Ca du roja were rojê ji te. Ê em çêyî kêlê. Ji te re boş e paz neyê te jî rojê ji te re biboş. Ê wallah boş e. Canî te ji min re sabe elhamdulillah. Yê holî rojê şîrê xwe dite dizele min camê. Ê wallah. Ê wallah. Çi cê te mirovê te ye? Ê la mirovî me ye pismamê me yên hemî ye. Ê wallah. Tu çend paza diduşî rojê? Em maşallah geldi. Çend paza tu dikurî? Nizan 400 500 te heye. 400 500 Bila Xwedê quwetê bide te. Tu her hebî Xwedê silametî bide. Yani wala va daha ava se solan bêrî. Ê wala me çêran va. Nexwe navê te bila bêrîvan. Ê la bêrîvan a. Navê te bixî bêrîvan. Bêrîvan o Zuzan o Rapin. Zozana kêle. Zozana kê? Yala. Ez de zozan jî navê xweş û dewlemend û pîroz e. Ez gelê hej navê zozana jî dike. Xêr gel xweş. Yani ez her dem evîndarê zozana me. Eyvallah. Bira tu çawa nî tu baş î? Sobî sesê mukaddes xewda me ser çovê me rehmal dê bavê te. Neve 4 saet em re xevdûn te nigo ku destê xwe. Dîso sesê Dem hetik on di pîşberê temaşe bûn. îco hetî hetik nîne sesê me. Navê te bi xêr. Navê min Silêman e. Bira Silêman tu şikilî hatî seyranê holê tu çawa nî tu baş î? Dê ez dê gulê hatî hevalê min jî Şirnex bî em hatî Tu goy. kî milat bî bira? Ez Kendolî. Maşallah mo çi kûdê Kendolî hene zehf bin yani. Xwedê zîde bike. Xwe di maşallah wey Frîzê ne. Hemî derê wê heye. Berê xwe dê. Xwedê silametiyê bide heve hûn her hebî Xwedê her zîde bike. Rehmal dê bavê te. Rojên te çawa dimeşê te vê dê çawa dît? Xwe dê me vê dê hevalê xwe vê dê me pê hevalê xwe vê dê dît. Wegî dî Tu çi karê dikî tu? ez ocaxê de dişixulim komirê de. Belê. Debra Xwedê Teala silametiyê. Me jî gam ji xwe re derkevî. Tu rojên îno derkevî. Belê. Wê dî tu pazar na derkevî. No. Ne ma nexwe Xwedê ji me standiye rojên pazara tenê em diçem îno noç. Yo me welê wala patonê me welê çêkiye ji me re îne serbest kîne. Wekî dî em dişixulîn. Bes îno tenê serbest. Patron heve Xwedê bihêlê kîne. Xwedê patonê me Şirnexî. Debra Xwedê Teala qebîl bike ya Rabbi. Xwedê silamet. Lê te sesem. Ser çawa. Em xwe pazar derkevî cumartesî pazar. Temaşevan hêjem dengê botan ked û xebatê xwe zozanên rapinya binya kêlomemê ne. Birayê me jî hatine vê dê seyranê ji xwe re ew jî digerên ser çava xêr û silamet hatî ka tu çawa nî tu baş î bira. Sax bî ser çava. Tu çawa? Navê te bi xêr. Navê min Hecî Ehmed e. Tu hûrî keçik û çûyî hecê jî maşallah. Erê ve nigê 5-6 sala çûyî. Xwedê qebîl ke Xwedê Teala wey dilê te çêke tu xêr û silamet hatî hecê. Rehmet dê bavê te he he. Şirnex hatî. Belê. Jiyan heve çawa dimeşê? Jiyana me em Şirnexî ne. Em ser ocaxê dişixulîn. Îro izna me em ji hatî ji xwe re goda seyran erê Xwedê. Xêr û silamet ser çava hatî. Mica bawer bike çi milatê me yên Şirnex ya îlla kî dengbêjî giya we heye. Mica tu ne dengbêjî ne hunermendê hecî hema seb xatirê me welê kurtoyê tu yekê bijî em gelê keyfxweşî tu nebijî jî canê te sax be. Xwedê tu bijî em dengbêjin dengbêjin em ne dengbêjin. Li vê ca em ji te re çi bijîm em nizanim. Hema tu çi bijî me qebûl. Ey lê şahîna min got tu dînî tu ne dînî tu ê siwarê canî a base şînî lo lo wo. Wala min got tu ne dixwazî ne direvînî xelkî gê hatîne xwazgînî ma tu pirî melekê mewtê xencerê sesirê min zivrînî ma te rihê min bistînî lo hey lo lo yo hey lo lo yo hey lo lo yo yo mala min hey mala min lo yo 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 Oh yo yo ah hey mala babê min şahîno yo. Tu her hebî deng û dilê te sax be em spasiya te dikin. Gelek sax bî. Tu Şirnex gelê tu benzemişê tu ser Hacî Şahîn vaçî tu dibî tiştî. Hacî Şahîn ela mofê kin. Benzelik heye. Belê belê em mofê kin. Belê. Eşkê bila tu genê. Bu dawê dizo. Ez dizanim. Hem mofêkî hemû şohîn mofêkî. Gavê girtina birazava da girtin, gotin lazim e tu biçî şikê bila tu genê îşê peyda bikî bînî. Feqî got me ez ji kî rê peyda bikim. Robîn lî dan. Got tu peyda nekî em ê li te bidin. Zaten wê tiştê dixwazin birazavayên şineqiya mû peyda nekin. Xwe dew ciraha cem şohîn heye bi ku wê peyda bike. Ey walla biçi bi da xwe yê peyda jî bike. Ey walla zelomî gelekê hatiye. Rast e. Tu her hebî spasiya te dike tu min xêrê xweş. Spas xweş Xwedê ji te razî be. Belê temaşevanên hêja û delal, em dengê Botan, ked û xebatên xwe li bakurê Botanê, pişt kêla Memê, zozanên birayên xwe re pinyane. Birayê me jî vê dê hatiye Helizê yê bide hev û gêre bike û em ê Heliza xwe jî gêre bikî û îşev em vê dê ne heta gêra me xilas bibe û çend nêrînên birayên xwe em ê bistînî. Bira navê te bi xêr? Navê min Şakir. Birayê Şakir, wey ka bigî Şakir, zozanên rapinya, tu xêr û silamet, tu îro hatî vê dê. Hînî ji xêr hûtin, hîn ser çavûn hûtin. Tu sax bî, tu xwe bidî naskirin, tu va zozana bidî naskirin û. Navê min Şakir e, ê Ehmedê Helût. Belê. Ê, azî bûn hûbûnûnam şûbû lehmat re witîn here helis tul bikîn, helis gêre bikîn, bibin rapin. Here zozana min rapinî wina. Em zorokîn û xwe herda mezin bîn heta gund xwe bînîn. Çengê gundê vê de xirab bî? Gundên me 92 92 de hemî xwe bîn. Gund vê de bî ne weye? Erê hingê zû mal here bî biderê gundî çêrîk bî. Eve rê got ma yo payo de em dewor û me ji biderê urfî xwe bort kir em gund çin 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 deşt tu rapin. Em ji biderê çûne rapin. Nuh ereba hotîn biderê her derek erebe lê digerin. Ji me re rehetî bîye belê hemû milet dercê berdoye. Milet dej bilgê berdoye. Memleketî ma bî cî pazî ma bî ma pasere xweyî dikirin. Îdî kes pasere xweyî nû dike sê çor hezar pazî ma li biderê bî nuhê moyî tu zonî 500 600 zêdetir nemaye te xwe jî dît. Te dît. Ê hindik Û ciwanên nuh jî pês xweyî nakin ji xwe. Pas xweyî nakin. Hemî çûn Ewropa hemî çûn metropolî Tirk. Ciwan nemoyî. Ino pîremêrgî we mî bi sabî wid memlekete de bid. Ev zûzanên rep in. Navên vo dero tê bikoş me re bijî. Mesela ev mixelê he. Ev mixelî xorî nihêliya, ev heydî mixelî xorî govo pîrê ya, ewî dî mixelî xorî mîzdê ya. Nobîn hasî mixelo ne ev ne. Vê dê xwe çi cem e? Ev dibê kenê kurgo sêno. Nobî here dibê kî nê sikête. Zozana rapinên hemî nobî sikêtî ya. Sikêtî. Ê sikête. Ev rê got mayo milivî digotinê min û riştê ho hin ho cehda çûyê çûyîn li meden û yar hûyîn ew cehdo ha rê ho payoda zemaniden bi deyre çû. De xwedê bike maden dernekeve de qene vada talan neke îşile dernekeve. Ev no bî bi çûyê ma dibêjinê serê sê ma egî guhdorîn dûro maxmûr dûro Avrupa dûro metropolan tu zonî guhê xwe bidinê. Hevalê qemerezî ne bi zehmet tu dikorî vê çiyayê heye holî pîroz. Navê wî tu dîsa Seyîdo bijî navê vî çiyayê çi bû? Ev çiyayê dibêjinê Serê Sêma. Serê Sêma. Serê Sêma. Serê Sêma. Rapinî kî bidê zonin Serê Sêma kî. Zûme kî ma dê hebî yil beybî ev girê ha. Hev girê bin ore de herin bênê kosmîna. Ov gir û derê ov gir esilî ya ov gir böşî cemidî xweş bu derê. Beybî vi gire de dibêjinê kosmîna. Ew hedî ser tu hat bênê serê kole. Eva dibêjinê şîvgon şîvgon mehzenoyge. Eva dibêjinê werê zabyon cihê zêmon zêmon eva werê zabyon e eva cihê zêmon me ye. Eva dî dibêne şîbo reh ev cehdo her çizê dibêne şîbo reh. Eva dî dibêne kêl biçîk e ev ser tu hey piştol e. Eva dî eva dî zotan kêlo meme ye bo pişto serî ma. Kêlo meme ye. Yani ciwaniya te Va zozanên dewlemend û xweş de borî ne. Xwedê conî û ma ter de bûye. Zarokîn û xwe em bi zêmê de bîn, hingî qismî hovînê me bi zêmê de bîn. Hingî bê zivistol em îş çûne rapen. Ma ji hemiyan pas xweyî diker, me niha de jî bedoye, me çi pas nema. Çend babigên goya gundê Rapin de hene? Bo hemû rapinî bo cin guyan rapinî hemû xweser in. Belkî tekû tîkîn molon hinkî tî metîn mol helolî tê de hey. Eslî xwe esûs helolîş rapin çûyî. Eslî wû. Hin hêşên de moyîn wû derê. Ti bo bigîn wû. Belê în de têrî egleba hemû xweserî rapin. Dorê vê de jî dorê dîndar hene, dorê mazî hene, gewberê hene. Dorê ben heye, dorê barûn heye, dorê mozîn heye, hemû her çeşit ormonîk bi derê de heye. Ormonî çiyoyî ma hemû tek çom lê nîne. Wekî bitînî ormonî ma heme her tişt. Hemû xwedî kiye çom nîne. Ji xwe ez hiş hîç ez hiş çomo nakim. Dorên dîndar û mazî gewberî xweştir. Barûn e, ben e, kivehte e. Hemî çeşîtîn, hemî çeşît koçik ye, koçikên hetin hîn binê girsik. Girsik çû pahîzê çêbîne. Çû pahîzê çêbîne. Ew jî hemî hişt xwe. Dema tu tê vê dê xwe li şekir. Berê mû bivê û nevê ciwaniya mû tê bîra mû. Mejiyê te de, dilê te de, fikrên te de çi dibûre? Hezretî memleketî ma va serî min hate. Tu li kî bî bila ev. Tu çi bî bila ev. Ha hezrî memleketî te serî te de. Ciwan û xwe te kî bêron diya. Wê di mejî te de heta te bimî. Çend perê morî dinya î te be hezrî tê ser memleketî te. Dinya hemî te be hezrî te ser memleketî. Şam şekir e, welat şîrîntir e. Şîrîn e. Welat şîrîn e. Her hebî temaşevanên hêja em ê niho heliza xwe bidî hev em ê gêre jî bikî rapin eve heft roje em êştîgê peyda nake em bînî heliza xwe bidî hevdu ez û hevalê qemecî û birayê şekir û du sê heval dî hene em ê niho heliza xwe jî bidî hevdu em ê gêre jî bikî pîş heva çiqas zehmetiyê berê hebijî zewqa wê jî heye. Mêvanên hêja me got îşev em heliza xwe me bidê hevdu gêre bikî Îşev lazim e em bîndar six helis gêre bikî. Bêje îş ketiye ser milê me. Her dem heval dibîjin çiqo îşê te xweş e û çiqo zewqlî ye û tu dinyayê digerê û lê bawerke temaşevanên hêja vê neqlê zehmetê wê gel heye. Nîzîngî saetkê em lingê heta em guhayî vê de jî lingê jî em welî lingê çûne. Em ê ko piştiyên helizê bikişînî bînderê. Mêvanên hêja her çiqas zehmet jî be dema mo piştiyê xwe dane mo rehettir e. Bawer bike ev îşê her çiqo zehmetê wê heye jî welî zewqê wê jî heye mêvanên hêja û delal. Eva me piştiyê xwe jî rûyê spî aniye elhemdulillah. Em rêva neketî. Tu taziyeyê jî me nedît. Em ê niho maşallah birayê min gêre dike. Em ê niho bavê jî bînderê de vêce. Hûn dibînî. Em ê vekî heçikê xwe jî em ê vekî. Ji heçikên xwe em ê vekî û em ê bavê bînderê de. Xwedê quwetê bide te. Rehmet hay day bû bin ha. Çawanî tu baş î? Ma boş in te seviye kut. Tu her hebî hema tu baş bî? Navê te bi xêr? Metin. May Metin tên hûn çi bikî te ev hêstirê hewlê girê dane tê çawa çi? Em ê bî gê da gêya xwe kîn. Na tê girê bikî. Ê. Wallahi dibêje te filan tişte filan tişte te gêre bikî. Vêca birayê Ehmed Hulî emrekî çikû da û hêstirên xwe girê dayî. Xwedê Teala silametiyê bide te. Vêca ev îşê her zehmet e û ne zehmet e? Wallahi zehmet e. De nevje zehmet e deqe ne sala dî hine bên arî me. Ev jî xweş e. Xelko bike me dew çin. Wallah tu rast bijî. Wallahi xeberê te zehmet e temaşe bije wallahi rast bijî te zanî. Lê em jî dibîj em jî her xweş jî kî bazu zano lê zehmetî jî hene. Ne wele qey. Ey. Ê de bila hêstirê xwe bîne ya Allah ya Xwedê. Temaşevanên hêja em niho Gêro helizê ne. Em ê heliza xwe gêre bikî pê hêstir a. Ez û ev birayên xwe yê ezîz û delal em ê holî ser bigerê heta dehê yazdehê şevê duwazdehê şevê heta ev heliz bibe ka. Heta mûnekî zehmet mûna xwe nehmet jî. Yanî her çiqas xweşiya va de hene zehmetên wê jî hin car car hûlê hene mêvanên hêja û delal. Hecan û bêga terazinê çiravê me hûlê heliz gêre dikir ev nizîngî 35 sal e nigo vê dê me binya kêla memê ve me heliz gêre kir. Ez bor zani yê temaşe bike jî hey dinyayê, hey salên rojên borî, hey emrê borî, wê zehmetiyê, wê qehr û kulê, wê dinya hû li rehet. Hûn hemî dibînî çiqa zehmet e. Ez xwe gîj bî. Xwe vêca hêstê çawa gîj nebe. Xwe tu çawa nî vêca tu baş î? A baş î. Xwedê te got zehmet e. Te got ma em dara bikin. Xwedê zehmet e. Xwedê xeberê te e. Zehmet e lê hema em her xweş dikin. Ne waya? Ey. Tu heta çend saetat ku holê gêre bikî? Saet ke. Ne waya? Saetê tu bike. Yekê ez, yekê qemecî, yekê birayê Şekir. Lazim e îşev heta sibeyê em helîza vê de xilos bikî temaşevanên hêja derin. Em ê hîjî digerên em gêre dikin. Xwedê quwetê bide te. Rehmet lê dey bavê te. Bi hêstira te gava dî tu hatî bigî ravî çû. Wala ravî çû. A çû min xwe dawnî. Tu çûyî te jê zevî hew jî rê anî ne? Wala çû min onî nale salê sob bibim îş. Ne tu rê jê sob. Wala wastû. Ev hêsti û ya niqe. Giyakê ravî. Ne waya? Rê ne hûnê gêre bikê ravî. Wala. Ne heywan jî zane ev. Wala zane qet çima nezane. Erê zanin. Wallahi tu gelo wastayî tu xêr silamet hatî kerem kewê jî bibe gêrê deqene ca dî nereve. Duwere. Vanên hêjo hêstira sor gava dî ravî. Uşu. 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 Bana te go heliza kêla memê nexoye maşallah ne way welî jî dirave. Ne em vê helizê ne em vê xebatê şewe re dikî. Ne em vê zehmetê, vê qehr û kulê, vê derd û kulê ne em ji hewe re dikî. Ma em şê re dikî xwe çilê zivistan em ê çi bidî hewe? Ma ne welî qey. Belê wala rast e. Ne? Ma gî biravit em ê kus û Yanî. eşî xwe kîn. Bêje dirûna vê helizê kê dirûye? Hewe dirûye. Eynî ma ve ekîbê dûye. Ne waya vê ekîbê. Hema ev ekîbe he tam jî hatiye ho. Ne waya? Belê wala. Hûn çend tên dirûna helizê? Sê, ço, pênc. Farq nake. Hegî pehla hev em gelek. Heta milê diçe ne waya? Ê. Tamam. Bide bila Xwedê quwetê bide. Hadi. Codî nereve hey Xwedê nehiştiyo. Tu direvî çi? Xwedê em vê dine pehîngê li min nedibêjo. Min jî ewdo ravê devno min re derneêxe. Xwedê îşê belûno ke em xwe bisitînî. Xwedê wekîle pehîno hêstiro gelê pîs e. Min jî temaşevanê bijî dekota xwe ke lapê wê hêstirê da çi. Aha bila wer te biçe. Bir temaşevanê cem dengê botan ked û xebatê xwe zûzanên zûmên rapinya ser bînder û hêlîza wa em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê ci de, zûzanê diyê ci de, bajarê diyê ci de dîsa mêvanê malê hewe ne. Silam û rêz şer û xatirê hewe. Binên wa xortan weke egîdan, binên wa keçan weke bêrîtan, botan xemlînin xwîna şehîdan, botan xemlînin xwîna şehîdan.